Mirin roja Newroza me ye. Heta niha gelek mirovan li ser cejna Newrozê, li ser dîroka wê û li ser giringiya wê ya ji bo gelên li Rojhilata Navîn, xasma ji bo gelê Kurd pênûsên xwe xebitandine, serê xwe êşandine. Bi boneya vê roja girîng ez dixwazim berê xwe bidim du lehengên Kurd Melayê Cizîrî û Bedîûzeman Mela Seîdê Kurdî ku van kesayetiyên ku rûmeta gelê Kurd in di berhemên xwe de qala vê rojê kirine an na. Lewra behsêkirina wan ya vê rojê bo me gelek girîng e. Belê her çiqas mesleka bingehîn ya Melayê Cizîrî evîn be, eşqa îlahî be, wehdetul wucûd be, ya Mela Seîdê Kurdî jî rizgarkirina îmana xurtan ya bi kufrê be. Lê dîsa jî van her du qehremanan xwe ra ranegirtine ku behsa vê rojê nekin. Meloyê Cizîrî, Ev norê sîqala dil e, daîm li wê qala dil e, Newrûz û sersala dil e, wextê hilêtin ev sirac. Yanî ev agirê viyanê ye, dilê mirovî paqij dike, dicelîne, fikr û mutalaya dil, behs û qala wî her dem li ser wê ye. Dema agir vêket û ronahiya wê geş bû, wê demê dibe Newrûz, dibe sersala dil. Mela di her du risteyên dawî yên di vê çarîna li jûr de bi awayekî vekirî behsa Newrozê, hilketina agirê wê û sersalê dike. Her du îlanên te dî min tûqa gerden kir medam, domi her bêtin tebessum wek gula Dehaqê rûh. Yanî min her du keziyên te yên mîna du marên reş li gerdena xwe alandiye da ku her du mar wek gula geş yanî Dehaq bikenin. Mela di risteya pêşî ya di vê malikê de di bin navê keziyên dilbera xwe de îşaretê her du marên li ser pişta Dehaq dike. Di risteya dawî de jî bi awayekî vekirî behsa Dehaq dike. Her çiqas Dehaq bête wateya yê zêde dikene jî lê dema em peyva Dehaq û peyva her du maran li pey hev bibînin êdî di derheqê wê çendê de dudilî ji me re nomîne ku Mela dixwaze peyama Newrozê bide gelê xwe. Ustad Bedîûzeman Seîdê Kurdî dewere îro Newroza Sultanî ye, dê guherînin çêbibin, dê karên sosret yanî ecêb derbikevin. Di vê roja xweş a biharê de em herin çûra kesk a tijî kulîlkê spehî, em herin geştê bikin, vaya binêre xelk li vî aliyî ve jî tên. Mirin roja Newroza me ye. El mewtu yewmu newruzîna. Ustad Bedîûzeman Seîdê Kurdî dema dibêje mirin roja Newroza me ye, hem hestên xwe yên derbarê Newrozê de tîne zimên, hem jî bi awayekî keramet dîroka mirina xwe îşaret dike. Lewra wek tê zanîn Ustad di 23 Adara 1960 de wefat kiriye ku du roj li pay Newrozê dere ye. Piştî vê çendê ez jî dixwazim hestên xwe yên di derborê Newrozê de bi helbestekê bînim zimên. Dîsa hat Newroza Kurda. Dîsa hat Newroza Kurda. Ji hev re bidine mizgîne. Bînit dawiya kul û derda. Gelê Kurd gelkê keyfî ne. Du sêsed sal berî Îsa. Rojek wek ya îro dîsa. Li medyayê şemal Îsa bo Kurdan xweş dibû jîne. Dehaq êdî nema sax bin, dil û mêlak nema dax bin, welat tev dê gul û bax bin, xilas bit nefret û kîne. Gul û simbil vebûn tev de, kulîlkê sor û zer dev de, qîz û xortên me govende li kolanan de danîne. Li her der keyf û her yomyorî, înayet er bikit borî, ji bo qewmê me yê olî dê azadiya welat bîne. Divêt her kes ji dil rabit, pîrozkirinek nebaş nabit, kesek nînin ne dilşa bit, ji bil yê cehş û xayîn e. Pîrozkin rewşekî serve, bi aştî lê ne ku şer ve, dê her kes derkevit derve, ji xeynî yê eqil nîne. Pîroz bohî yê hêj zûk in, cil û kincên xwe tev nûk in, yê kesk û sor û zer xûk in, biçin qada bîr a nîne. Di her rewş û di her halan ne rû nûrit kes li nav malan. Di her rewş û di her halan ne rûnit kes li nav malan. Bû kurd derdê hezar salan ji qelbê xwe derê qîne. Em ê tev dest bidin destan, pîroz kin şubhê ser mestan, ji xwe memnûn bikin hestan heta ku em dikarîne. Dehaq bimirin bijîn kawa, nemîni zilm bi her awa, ji bo xort û qîz û lawa çê bi dinyakî şêrîn e. Dê agirê Newrozê geş kin, ruhê kawayî hem xweş kin, dilê yên xêr nexwest reş kin, bila ew her bikin şîn e. Bi bir bînin Memû û Zîn, Çekû û Arif û Tajdîn, Mîrê Bûtanî Mîr Sêvdîn ku ev bû rêç ku ev rêç bû mehiştîn e. Ji kawa ta vê roja me, di dû mit de'û dûza me, dê dengê ey reqîba me biçi ta çîn û maçîn e. Li Dêrk û Şirnex û Wanê, Cizîr û Mûş û Batmanê, li Amed hem li Tatwanê hilînin ala rengîn e. Li Midyad û Nisêbînê, li Bedlîs û li Mêrdînê dikin hawar û qêrînê, ji bo vê têdikoşîne. Di salên heştî û notî ji Amed bigire ta Bûtî, ji bo vê roja dilsotî xwîna pembe rijandîne. Yê vê rojê, yê vê rojê me kir jor e, mîna pêror û pêror e, nifîna dilkulê jor e, Xwedê stûyê we bişkîne.